Zarokê me roniya çavê me ne, pêşerojê me ne. Ji bo wan em çi dikin em dibêjin ber çavê mervan ay rêya rastî. Malum e wê zarok jî ketin niha betlanê de ne. Êca mehek zêdetir wextê wan û dema wan maye. Hem havîne hem jî betlane heye. Lê di vê bînvedanê da divê meriv çawa li gel zarokê xwe em bêjin rûnê, rabe. Meriv çi bike ku divê dema betlaneyê de wextê xwe xweşik derbas bike. Hevala me Henîfe li ser vê meselê li serê xwe êşand. Dibe pisporan pirsî. Kam herin û kesên ku zarokê wan hene. Bila li vê nûçeyê temaşe bikin ku vê wextê xwe yên vala ew ê zarok çawa bikin qîmet em jî bikin. Berpisyarî zarokan hem jaliyê civakî ve hem jî jaliyê zihnî ve bi pêş dixe. Lazim e meriv vê hişmendiyê di piçûkatiya zarokan de bide wan, dê û bav divê ji wan re bibin mînak. Bira dê bêjewê zarê bê leyîstikê xwe dileyîzî ama tê wana topkî. Tê wana topkî. Hene genç tê nebam da gencê ku teze aha mezin dibin 10 salî, 15 salî, 20 salî tu din her dê bavê wana tînin. Tu din her hettanî 20 salî wana diye wana nivîna wana çêkiriye, diye wana oda wana temiz kiriye, diye wana nan hazır kiriye, diye wana yani xeydiye gence, xeydiye wala nan naxim. Tamamen nan xariye, 10-15 dakika şunda gotiye ene ez berçime, diye wî cihêra nan hazır kiriye. Ha, evî nekin. Di betlaneyê de çalakiyên cûr bi cûr mesuliyeta zarokan pêş dixe. Çalakiyên spor û huner, zarokan jaliyê berpisyariyê ve bi pêş dixin û zêdetirê hinê berpisyariyan dikin. Bir herin sofeliye bikin. Bir herin basketê bileyzin, bir herin futbolê bileyzin, bir herin tekvandê bileyzin, bir herin boksê bikin, bir herin kışıka bileyzin, bir herin tamê bileyzin, bir herin sazê xin. Derûnnas Mehmet Emin Kızgın dibêje ji bo ku zarokên mesuliyetan bibin, divê dê û bav wek hev xeber bidin. Gotina me, yani gotina dê bavê, hereketê dê bavê gereke aynî be, uyumlî be. Yani alîkî ve milê rastê, alîkî ve milê çepê, gotin milê rastê, çûyîn milê çepê, yan jî gotin milê çepê, çûyîn milê rastê ev zarî perîşan dike.